Dewleta Tirk ya dagirker ne tenê xelkê Bakur û Rojhilatê Sûriyê yê ku berê xwe dide Bendava Tişrînê hedef digire, lê di heştê meha di diyan de xelkên gundê Aşmê yê girêdayî bajarê Kobanê topbaran kir. Di encamê topbarana dagirkeriya Tirk li gundê Aşmê 11 kes birîndar bûn. Dayika Ceylan bi xwe tê de birîndar bûye, her wiha zarokekî xwe yî çar salî birîndar bûye û Ceylan jî ya du salî ku hîna çavê xwe nû li dinyayê vekirine jiyana xwe ji dest da. Çîroka topbarana ku li gundê Aşmê çêbûye bi hev re naveroka wê nas bikin ji devê dayika Ceylan. Destpêkê em silametî ji bo te û kurê te dixwazin û serê we jî sax be ji bo Ceylan. Bûyer bi çi rengî qewimî? Hûn li kuê derê bûn? Êrîşa hovane ya dagirkeriya Tirk bi çi rengî li gundê we pêk hat? Ema pêş qê pir rûniştibû, me çoy xwe vedixwar. Qîzka min a du salî bû. Ma çi zembê xwe hebû? Ma ya irhabî ye, du salî irhabî ye. Ma hîn çavê xwe di nêve nekirî, ez pêş wan nebûm. Kurkî min î çar salî ma bi wan çi kiriye? Destî xwe de birîndar bû. Zeyê min wanî, tê min wanî. Ma zembê me çi bû? Em pêş xwe pê xwe rûniştibû, me çav vedixwar. Kê çi bêjime? Kezeba min şewitandin. Heya dixwaze wanî bike, me koçber bike, manî cî were cî wî re fere bibe. Bes em wî re dibên bira helm nebe ku me cî me warî me derxe, kuşto bike. Me malê xwe bi te'bê xwe çêkir. Bi çi halî me va zariyana xwe dikirin. No no bêje no qîzkê çi wî çi kiriye. Temam ya dê Xwedê sebrekê bidê te û careke din silametî bê. Temaşevanên hêja wekû ku we bi xwe dîtî êşa dayikê, êşa xelkên ku li wê derê dîtine pir zehmet e. Ev zarokên gelek ji wan li pezê xwe diçêrandin, gelek ji wan li mala xwe rûniştî bûn. Dîsa jî bi êşeke giran ji ber êrîşên dagirkeriya Tirk tên şehîdxistin. Li kêleka dayikê jî dîsa zarokekî çar salî heye, ew jî ji heman malbatê ye. Di encamê êrîşan de birîndar bûye. Xulqê xwe fere be.